Belê em dibînin li ser vê sosyal medyayê va roja hicûmek mezin tê ser mamoste Diyar Dêrsimî. Bê exlaqî û bê edebî got heqê wî û malbata wî û di heqê xweha wî ya cangoriya şehîd e tê gotin. Gelo cangorî ne tişkî pîroz e di nav Kurda de, ne tişkî herî pîroz e di nav miletê Kurd de. Keça Kurd got canê xwe da ji bona welatê xwe. Gelo ne însanek xwedawenda pîroz e, yanî ez karim bêjim ji her tiştî pîroztir e li ser wê axê. Ji ala jî pîroztir e. Gelo al yan cangorî? Û ti kesî bêrêzî bi alê nekiriye. Alik danîne ser milê feqîro, hermetkê, hatiye ewa rakiriye ta nebe fitna û ewê go danî zanê go ji bona fitnê daniya. Ji ber wilo raşin wê alê ta nebe fitna. Û talî kir fitne jî. Kir fitne jî û hezar xeber û sixêf û bêexlaqî hatin apoçiya. Bi şev û ron pê li alê apoçiya dikin. Hûn bi şev û ro pê rimozê apoçiya dikin. Hûn bi şev û ro xebera ji muqedesatê apoçiya re dikin. Hûn bi şev û ro xebera şervanê kurd, keçê kurda, şehîd û cangoriyê kurda ê bi apoçiya re dikin. Bêexlaqîk namîne û li dijî apoçiya nakin. Yanî alik wa ya boz ala we nadeynim. Hê ma qey tu tu bûyî Xwedê, tu bûyî Allah Teala ez te qebûl bikim bi zorê, tu bûyî çi? Li ser van sosyal medya hûn ê rabin we xwekirina Enterî bin Şedad her yekê ra bê layfkê vekê û xeber û sixêf û bêexlaqî û bêedebî eskerê xebera û eskerê sixêfa bûna leşkerê bêexlaqiyê û bêedebiyê li ser vê sosyal medyayê. Însanek newêrê nerîna xwe ji ber we bêjê ku we dît hezar xeber û sixêf û bêexlaqî û bêedebî wo ban kir. Ma tiştik maye we li ser Apoçiya negotiya? Xeberik maye we li ser Apoçiya negotiya? Bêexlaqîk maye we li dijî Apoçiya nekiriya? Tiştik nemaya. Û heta ku konsertê we bin, şevê we bin, festîfalê we bin, Newrozê we bin, însanê Apoçî feqîra û camêra nayên alê xwe li ser we ferz nakin. Û nikan bikin jî. Ji ber ku hûn ê bakin polîsa, hûn ê bakin dewletê û pevçûnê van bikin, hûn ê li wan êxin. Lê ku hûn hatine apoçiya divê apoçî ne ser ke ha mana wê ne kurd in. Ya nizanim alê qebûl nakin. Birayê min. Ma qey nizanim tu bûyî hikmê qereqoşa bê ma çi ya hikmê te li ser vê sosyal medyayê ji xwe ji ser vê sosyal medyayê tenê zêdetir tişkî di zimandirêjiya te û pelpela te û ewt ewta te bes sosyal medya ye. Heger te tiştik li ser sosyal medya ava kiribê û te tiştik çê kiribê Kurdistanik çê kiribê ji me re bêje heyra te em dev ji Kurdistana û dinyayê û dijmin û tev de berdin em jî bên tevayî Kurdistana te bibin sosyal medya de. Bes karê we xeber in û sixêfin û bêexlaqî ne, feqîr û we dayika wî û xwîşka wî û birayê wî û xwîşka wî ya şehîd we ji binê axê derê xist. Bêedeb. Ji bona çi? Wela çima ala me li ser milê xwe nehişiya. Ne pêl alê kiriye, ne bêrêzî li dijî alê kiriye, ne tiştek ji dijî alê gotiye. Û bi deh cara feqîr û meqtayê vîdeoyê bela kê dibêje ev ala me jî alek pîroz e li cem me. Ka hûn jî rabirajin ala YPG û YPJ bêjin vê alek pîroz e. Em we jî bibînin. Çima wina nakin? Ya ne tiştek.